Ev meş tane sadece em bejim wataki vi tane tüneyi jiber komplonunu. Ava meş evi kanıbı hemmu komployu li ser rêberê gelê Kurd û Kurd û Kurdistanê ev planeke tê gerandin ew ê derxevalayê. Ji ber wî havî pir giring e gelê me di vî warî da şiyare zaten gelê me neteviya yekitiya netevî kirin yek mesajek jî da serok û rêberê Kurda gotin ki em dixwazin gelê Kurd em bûn yek hûn jî wek rêveber wek partî wek sazî dezgeh Kurd bivin yek. Ev jî ji bo Kurda mesajek herî girîn bû. Ji ber wê ki em hemû gelê xwe pêşwazî 15 mehê ji Qoşiyol heta qada îstasyonê wê meşê dikin saet 6 da. Hûn zanin çawa hêrîş li ser Rojava çêbû ciwanek şervanek Kurd li wê derê bangawazîkî kir. Got em henin. Got em henin lêbes hûn li pişt me be. Em jî lazim e wê rojê li pişt gelê Rojava be li pişt coğrafya Rojava be li pişt şervanê Rojava be ji ber wê yekê pêwîra me esasî ki em ji bo vê komployê derxin valayê û ji bo pişt gelê xwe Rojava bisekinin û tiştê planeke heyî derxin valayê lazim e em bi hezara bi sed hezara biherikin wê derê weke lehîkî em biherikin qada Qoşiyolê heta îstasyonê em ê bimeşin. 27 sale ev kompla ku hemî devletê nava devleta da û hemû sistemê hegemonîk tev ev kompla li ser serokatî di şexsê serokatî da jî li ser hemû Kurda tê lîstikekî tê lîste. Ji ber wî hawî jî 15 Sibatê jî ev komploya ku ji 27 sale li ser serokatî û heya îro ku hûn dibînin ku li Kobanê û li Helebê û li Sûriyê hemî ev komplo hê didome û li hemî çar perçê Kurdistan bi rastî ev komplo dewam dike. Ji ber wî hawî jî em dibin ku ev komplo li ser serokatî em ê tica qebûl nekin çünkü heya ku serokatî azad nebese gelê Kurd jî azad nabe. Ev komplo ser gelê Kurd jî ranabe ku ev sistema kapitalîst sistem dixwaze ku hemû gelê Kurd û hemû gelê bindest ku ev komploya wan ser vî gelê dewam bike ku ew jî sistema xwe bi rastî ava bikin. Ji ber wî hawî jî ev kompla li ser serokatî ne tiştekî piçûk e û ne tiştekî hindik e li ser ev sistem ji bo xwe ava bike ji bo dewama wî hebe ew vê komplê dewam dike li vê em komplê qebûl nakin li ber vê komployê em ê bisekinin. Hûn zanin ku 15 mehê jî meşekî me em ê birê bixin ew meş jî em dibin ku ji tarîtî em ê bimeşin ronatiyê. Em dibin ku her kes bira ronaya xwe bide wê meşê û ew şev saet li 6 roja 15 mehê êvarê saet 6 em hemû tev bi hev re em ê li wê derê bimeşin em ê bêjin ku vê kompla 27 sale li ser serokatî em qebûl nakin û li ser hemû gela em qebûl nakin.